Xwedê şilayekî vezê dil xweş im wek bên vedanekê rastî em pîçekê mandî bîn. Şilayekê dî ve jî rastî pîçekê xemxor in ji ber hevalê xwe. Bi navê Xwedê mezin û dilovan. Ev rûkel qutabxana me qutabxana Zivirîn teqrîben bi heşt mamosteyê me hatine xanenişînkirinê. Du şiwanê dî jî dahêne xanenişînkirinê bes ew kes û karên şehîda bûn. Ew dê berdewamiyê de ne heta dibine 65 sal. Ev rûke me ferî te ma rêwresma bo mamosteyê xwe ku dibêjin berhev keyin û pêşkêş bikin. Her çend em çi bo mamosteyê bikin kêm e nahête beramber xizmeta wan. Taybetî gelek mamosteyê me şone vê teqrîben hudûdê 40 sala xizmetiya bo silkê perwerdê hatiye kirin ya encam day. Bedaxewa dê feraxeke mezin qutabxana me çêbîtin. Bes panehiya Xwedê em ew rêbaza wan e ku dibêjin berdewamî pêdayê heta gihandiye ev rûke. Em ev nifşê dî firadê berdewamiyê deynê û panehiya Xwedê em nihalî nav prosese rawestîtin. Taban ez 81 ez ê texerric bûm. Bes ji ber zirûfê me yê eskeriyê em ê bûyne hare bû çûyne Tirkî û heta ku 2004 şinî ku min a dest bi mamostayê kirî. Teqrîben ev 26 sal jî ez mamostayê dibêjim wekî dî xizmeta dî me ya heye ji derve û Tirkî. Em ê tatîn ser vê karî berdewam bûn heta nîke ev rûke em xanenişîn bûn. Supasiya îdara xwe dikin qutabxana Zivrîn ev rêzgirtine bo me girtîn. Ya me jî pê çûbû heta vê gavê me di karê xwe de texsîrî nekiriye rastî. Dîv şiyanê xwe û dûv pêzanên xwe me qutabxanê li medresê li hemî ev diya me li ser milê xwe rakirîn. Ev kareke yanî tişteke taban bo hemî fermanbera ya berdewam e û hêvî dikin ev ê dîf me re tên ser karê xwe berdewam bin texsîriyet karê xwe de nekin. 14 sal ez vê qutabxana Zivrîn, 13 sala jî ez qutabxana Qesara bûm li wê dewama kirî. 4 3 sal jî min li Maltayê dewama kirî û 4 sal jî min li gundî dewama dikirî. Çendê dilxweşî. Xwedê şilayekî vezê dilxweş im wek bên vedanekê rastî em pîçekê mandî bîn. Şilayekê dî ve jî rastî pîçekê xemxor in ji ber hevalê xwe ber telebê xwe. Ez hez dikim her gel telebê xwe bama û gel mamosta bûma min ders gotbana. Ez poreyasayê hinde rêke da me zîyatir rêk neda me ve qanûn e û qedera me jî ev ye.